Ez Sedîqe, navê min Aktaş Suadiyê min û ez Qozlixim. Go hebû go sê heb xwe bûn. Go sê heb xwe bûn, go xwe Mîrza Mihemed bûn. Navê birayê wan Mîrza Mihemed bû. Go rojekî kurê paşê go dertêne derve her sê, go her sê jî çime dil navêjine kurê paşê. Kurê paşê jî delal e. Go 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 kurê paşê jî birêva çe û go wisa dendika hinarê dixwe ew dike. Wisa di nava sûkê de çe û tê go ew jî wî dibîn go ê mezin dibê axa wele ku kurê paşê min bikira. Wele tê min ah misafirê kurê paşê û paşê batan tê min hemî yawan bi xwarin bikira û tê min bi cî bikira û bi livîn bikira û bi ew bikira û tê biçûya. Go kurê paşê wî dê xist serê xwe. Go ew ê nîvî jî dibê ax ax wela ku kurê paşê min bibire. Go bi Xwedê û pêxemberê Xwedê. Go tê min heft kur jê re baniye ku her kurê weka tembûr zêrîn bûye. Go neyse. Go kurê paşê go ev jî temam. Go ew ê biçûk jî go bi Xwedê. Go ku kurê paşê ya min bire û biçûye. Go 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 ji xwe go ez zanim ku tê ku tê çî ew xêr û xweşî ji min bidî te û tê çî ew ew kire. Ew çî jin jî baniye weka min nedidî te li dinyayê. Go kurê paşa go la rabû çû go yê mezin anî. Go na ew ê paşî ê paşî bû go tê min heft kur jê re baniye. Go ê pêşî anî ê mezin anî. Got fekî ku malê Xwedê bî tiştek jî pê nabe. Ber misafira bi rê bike û ew bike. Got ka got te digot ku got qê dengê we neda ta min. Got min hinara xwe wa dixwara û goyê min li we bû. Ka ber û misafir û ew ku tê te bi xwarin bikira û bi cî û birîn bikira û bi rê bikira. Got got li misakir ku tu min ji xwe re bibî. Got rabû wî ew kir got ço ê nîvî anî. Got nî ê nîvî anî. Got ka got te digot ku kurê paşe min bike ez ê bikim ku di zêr û zîvê de bê ew kirin. Got ew jî got wele got min sa kiriye ku tu yan ji xwe re bibî. Got ma ê paşî. Got ma ê paşî. Ê paşî jî gotibû ku Xwedê hez bike bi hezkirina Xwedê ku min bibe ez ê heft kur jê re bînim ku ev kurê hanê weka tembûr zêrîn bin. Got ço ê paşî anî. Qîza biçûk. Go anî go ew jî ma go ka te digo ku Xwedê hez bike kurê paşê yan bibire welatê min heft kurê tembûrzêrîn jê re baniye. Ê go min gotibû ku Xwedê hez bike bi hezkirina Xwedê. Go min ji xwe re bibire ku Xwedê hez bike bi hezkirina Xwedê gotê min heft kur baniye. Go min dî wele go ada xwe li Seydanî go wele eşedû bila ku te wisa gotibî tê tu vî ew kî tê tu yanî bînî rê. Go rabû li her du kêdî berda go viyê dî bûj nayê. Go bûj nayî go li Xwedê zanî wisa ew bû go heft kur nanî. Go heft kur anî ku ev kurê hanî ronayî duan de tê ew kirin. Go eva ji te re go min nego go wele go min zanibû go te çawa go Xwedê hez bike bi hezkirina Xwedê go min zanibû tê tiştek ji te çêbe. Go va her du xwê dî tê dî min ew kir go ma ev. Ev jî xilas. Eh çîroka me xilas. Ço nav deviya û li hemel dê û babê me hemiye.